Selamu aleykum berê dimin ez kê noko tarîqatik we ber we bielmînim vê tarîqato înşaellah vê tarîqo yekê be ez kê ber we bielmînim bo xwedê li wecihillahî teala ehsenî win herin cem şêxo win hoqo perê xwe win bidin û îşê we bimeşê û nemeşê û nizam çi vê tiştî winî bi destê xwe bikin û înşaellah bi îznê xwedê rebbilalemîn tarîqatik pir mubarek e. Bes ê tiştî ez ez ji we dixwazim, ez dixwazin wan pêl îcabê ne, yanî meselan wan pêlekin îcabê û muşarekê wan qenatê min îştîrak kin û vê fîdyo wan belo bikin, bilo miletê me kurmanc, bilo şe'bê me fêde bibîne ji vê fîdyo. Teb'an vê fîdyo ez kê nakino bikim, wan pir wan zanin yanî pir malê însên de, malê me de, malê giştiko çe'v heye, nezer heye, pir tiştînî heye wel'îyezûbîllah. Dest hesûd bînê însên îşallah kilît bi dest we do bi ê Xwedê Rebbil Alemîn kilît li ferec ji we re hot ji Xwedê Rebbil Alemîn û înşaellah bi ê Xwedê winî pir fêde ji vê terîqeto ê ez kê ber we bielmînim winî bibînin înşallah bê Xwedê berê di min sekin manê çi sihr cem we heye se conî we do kulfetê we qiçkê we malê we ê nesîbî gindi hotî girêdon Ê rizqê we hotî girêdon, ê mişkile molê we do heye û bi çi mese molê we do heye bi ê Xwedê bi vê terîqeto û bi vê vê celsê ekê ber we bielmînim îşallah bi ê Xwedê gî ser we do ê robê û ê herê. Vê terîqeto ê winkê bikin rû bi rû winkê we bikin. Win dixwazin sibê, win dixwazin hîvarî ferq tine ye. Jin ew mêr kî êkê vê terîqeto bike dîsa ferq tine ye. Terîqatik pir mubarek e Pir însan hene ber kesî naelmînin illa bi pere û der manê win herin cem şêxo pere ji we bibin bes şêxê we şêx Hesen bo xwedê ez ê ber we bielmînim înşallah manê win fêde ji vê terîqeta win bibînin înşallah bi ê xwedê. Birêd min rû bi rû sibê ew hîvorî min got mêr ew jin kî dixwaze vê terîqeto bike bikin zirar tine manê çi sihr û çi nezar çi nexweşbîn çi hesed heye ser me Îşallah ê herê bi ê Xwedê Rebbil Alemîn manê riziq werê malê me û xêr û bereket îşallah bi ê Xwedê. Em kê çi bikin? Em ê wereq xar wînin. Wereq xar win zanin heye yanî ku derê win dixwazin wereq heye, wereq xar heye. Em ê heft tene wînin, em ê dînin ser tawik, em kê vê heft teneno bişewtînin û em ê pê meselen herin ode pê bigerînin. Bilo bînê xweş werê hindirê we û malê we. Paşê winî çi bikin? Winî derekê de rûnin î çî hindir do, hindir do, mesen vê û do, winî tê de rûnin, winkê çend neqlo bibên, Allahu Ekber mesen rûnin bibên, Allahu Ekber, Allahu Ekber, dengê we bilo robê hono, yewoş ne pir, adî hono, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, dehe neqlo winkê bibin Allahu Ekber. Heft tene wereqil xor we şewitand, Winî malê xwe di wegî şewitand we belo kir manê bînê xweş winî werê kîjînî kujonî û da bî di meşê yonî zirar tene winî rûnin paşê di her neqilo winkê bibin Allahu Ekber Allahu Ekber Allahu Ekber paşê winkê bibin sed neqlo Bismillahirrahmanirrahim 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 sed cara. Paşê winkê Sûret-el Fatiha hona vê tonî, Eûzû billahî mineşşeytanirracîm, Bismillahirrahmanirrahîm, Elhamdulillahî Rabbil alemîn, Errahmanirrahîm, Malîkî yewmîddîn, Îyyâke na'budu ve îyyâke nestaîn, Ihdina's-sirâtal mustaqîm, Sirâtal-lezîne en'amte aleyhim, gayril mağdûbi aleyhim wele'd-dâllîn. Heft neqlo winkê Sûret-el Fatiha bixwînin. Îzen me got Allahu Ekber dehe cara, paşê em ê bibin sed cara, sed neqlo em ê bibin Bismillahirrahmanirrahîm, Paşê em kê Sûret-el Fatiha heft neqlo em kê bixwînin û Eyt-el Kursî heft neqlo, Bismillahirrahmanirrahîm, Allahu la îlahe îlla huwel hayyul qeyyûm, la te'xuzuhu sinetun ve la newm, lehu ma fis-semawati ve ma fil-ard, men zellezî yeşfe'u indehu îlla biîznih, ye'lemu ma beyne eydîhim ve ma xelfehum, ve la yuhîtûne bişey'in min ilmihî îlla bimâ şâ, wesi'a kursîyuhu's-semâvâti vel-ard, ve lâ yeûduhu hifzuhumâ ve huvel aliyyul azîm. Paşê em ê Sûret-el Îxlas heft neqlo bixwînin, yanî Qul huwellahu ehad, Bismillahirrahmanirrahîm, Qul huwellahu ehad, Allahus-samed, lem yelid ve lem yûled ve lem yekun lehu kufuen ehad. Paşê heft neqlo Sûret-el Feleq. Bismillahirrahmanirrahim Qul a'udhu bi rabbil felaq min şerri ma xelaq ve min şerri gasiqin iza weqeb ve min şerri neffathati fil uqad ve min şerri hasidin iza hasad. Paşê heft neqlo Sûret-i Nas. Bismillahirrahmanirrahim Qul a'udhu bi rabbin nas melikin nas ilahin nas min şerril vesvasil xennas Ellezî yuweswisu fî sudûrin nas minel cinneti wen nas. Paşê em ê bibin Allahumma salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Dehe neqlo we hefz kir hûn kê çi bikin? Heft tene wereq wer me şewitond we molê xwe de we gerond bilo bînê xweş were molê we sibê ew hîvorî winî rûnin dehe coro winî bibin Allahu Ekber. Paşê sed neqlo winî bibin Bismillahirrahmanirrahim. Paşê Sûret-el Fatiha heft neqlo bixwînin. Paşê heft cara Ayet-el Kursî, Allahu la ilahe illa huvel hayyul qayyum winî bixwînin. Paşê heft neqlo Sûret Qul huwallahu ehad yanî kamil. Paşê heft neqlo Sûret-el Felaq û heft neqlo Sûret-el Nas. Ê zanê bixwînê bixwînin ê nizanê dengê min heva vêxînin. Yanî vê fîdyo heft cara vêxînin. Bi xwe gî çend deqanê royî heft cara vayê vê fîdyo vêxînin heta heftokê. Bi ê Xwedê Rebbil Alemîn çi çav ser we heye, çi nazar heye, çi nehis heye bi ê Xwedê ji malê we ê here û çi qasî xêr û bereket ê werê malê we. Û sihr pir nû'ê xwe heye bi ê Xwedê gî ê bişewitê. Û riziq ê warê malê we îşallah bi ê Xwedê Rebbil Alemîn. Winî ji çavo, winî ji hesed û vê tiştî winî gî jê xelos bin. Lmuhim rû bi rû vê îşî bikin. Hîn terîqatik din heye win dixwazin, win dixwazin se şîşok av wînin û xweyê, xweyê têkinê, xweyê ê şîvo. Dixwazin xweyê ê cebelî vê re dibê, cebûlî vê re dibê, ê gurd setineyê, xweyê ê awê, ê xwarinê. Têkin îçî şîşê avê û tevkin û vê ayetno ê mibarek gotî ser vê ava bixwînin. Hîn wan wa bikin hîn rind e. B'edê wa were xar wa meselen wa şewitan û şîşe wînin û ser bixwînin ayetî mibarek gotî paşê herin heft her zêwiyê her zêwiyê meselen avê bireşînêne ji sêri de heta bine heft cara her zêwiyek heft cara wextê kê bireşînin bibên bîsmillah bîsmillah ser qopiyo metbaxê û dê xewê û dê rûniştin qopî şar'ê gî dero we bikin bes nêzîk qopî yanî nêzîk Hemam û tuwalet wê do mebin, wekî din hûn ku derê dixwazin hûn kê we bikin we bikin, rû bi rû wek bikin heftokê. Yanî hûn dixwazin rûnin bixwînin, hûn dixwazin ser avê bixwînin û bireşînin. Bi ra'yê min hîn ser avê hûn bixwînin, hûn bireşînin hîn rind e. Û îşallah bi ê Xwedê Rebbil Alemîn tiştîkî ser we namîne û qenotê min ê mezin hûn nas dikin, navê xwe Kunûzil Enwer, Ewil we qenot we vekir, ruqye tê do heye, ruqye dengê min, heta ser vê vayî qenotê min kurmancî jî heye. Navê xwe Eqwa Ruqye Ala Wecihil Erd malê xwe dê vexînin, royê neqilkê vêxînin heta çel yek ro. Û îşallah winî xêrê bibînin, ji min re dua bikin, Xwedê ji we rozî bê, qenotê me belo bikin û îşallah her fetrok ez ê fîdyokê ji we re doxînim ser umûrê dîn û tiştê darûrî ez ê ji we re doxînim îşallah. Elhemdulillah Rabbil Alemin. Ê dixwaze min mutabaakê ser TikTok saet duho hîvorî ez bes mubaşer vedikim. Manê ser millet dixwînim û dua dikim û pir tişt Elhemdulillah xêr heye. Saet duho hîvorî. Xwedê ji we rozî bê. Wesselamu aleykum we rahmetullahi teala we berekatuh.